Îro careke din wêneyê kezebê xwe yê şewitî rakirine û bi kolanan ketine. Ji zarok, dê, bav, ji xwişk, bira û heta birê hevalên wan diqîrin û dibêjin de bes e, de ka wan zarokên me berdin û dilê me rehet bikin. Birîna şehîd ket li Sewam Amir di duê meha 11 ev teqrîben pêş mehî çêbûye bavê lawkekî ye û û lawkê min jî bi wîna de taban çû karê xwe çû piştî ku ji wan hat gotin û nûvayê te dî û nêherin dêrê berê karî wî dêrê bû. Piştî çû û niqîta îtîsalê pêr çêbû 16 mehê min şexilî got ya dê sûretê lawkê birên bigir û ji min re bişîn min jêr şand nedît. Ji di hevdê mehê de nema îtîsal qut bû. Heta roja îro em nizanin. Xwedê ez dixwazim ku zanê veqa esîr me esîra werine berda wene cem bav û cihê xwe hemû jî û çîka me ji Mezlûm Ebdê ya em din ku esîrê çika vana yanî werê berî hemû tiştî demiş esîra va esîra bîne wana wene berdan hemû jî ev qa milet hatiye hemû ji bo wana Xwedê ev kurê xalê min e lê ji kurê min ferstir e şev û roj li cem me ye. Bi xwîn Em wara hey êsîr, em êsîrê xwe dixwazin, em şervanê xwe dixwazin, em zarokê xwe dixwazin. Bes e, kete heyva siya, kezebê xwe dayika bava we dişewitê. Heta kengî em bi hêvî dikin êsîrê me ji nav lepê dijmin re derkeve. Bes e, em nemakarin. Ev der Qamişlo ye. Gel û malbatê êsîran bi hev re daketine qadan û daxwaz ji qesedê û hikûmeta demkî ya Sûriyê dikin ku dîlgirtiyê wan di zûtirîn dem de werin berdan. Îro zaroka zarokê me êsîr tune in, bes zarokê cîranê me in, zarokê ehlê me in û ev êsîr ji bo parastina me, parastina Rojava, parastina me canê xistin fîda. Em mecbûrê wan in, em deyndarê wan in, em deyndarê ehlê wan in. Em mecbûr in hero em werin ji bo wan bisekinin. Em. Hebûna me bi xortê me ye, bi şehîdê me ye, bi birîndarê me ye, bi êsîrê me ye. Û her û her em ê ser linga bin, em ê dawa êsîrê xwe bikin. Ka ev hikûmet dawa çi li va xorta dike? Yanî tiliya me pişta me dişikêne û ti carî nikarî pişta me bişikêne. Û her em ê bi ser kevin. Û îrada me yê bi ser keve, miletê me yê bi ser keve. Li ku hat cem Dêrhafir û ana li Helebê girtiyê li cem hikûmetê ye. Û em derket ji bo wa berdin. Hikûmet em dawê li hikûmetê dikin ji bo zarokê me berdin. Li gorî hevpeymana 29 ê Çile pêwîst bû ku dîl hemû werin berdan. Lê vaye zêdetirî du meh bi ser wê hevpeymanê derbas dibe û malbatê dîlgirtiyan hîn jî li ser agirin û li benda Kezeba xwe ya şewitîne.